Evîna ku sînora nas nake ve carecî reajiyaneke hevpar li ciwanekî Kurd û keçikeke Çînî vekir. Kurtuluş Çapraz ê ku 8 sal li Çînê xebitiye, şan li kafeyekê nas kiriye û 7 salin ku ji hevûdin ve neqetiyane. Şanşana ku bi cilû bergên Kurdî li Geverê amadekariya dîlana xwe dike, ji hatina Geverê kêfxweşiya xwe diyar dike. Ji bo dîlana ku kevneşopiyên Kurdan hat rêvebirin, Kurtuluş Çapraz bextewariya xwe tîne zimên û dibêje ne malbata bûkê ne jî malbata wî tu astengîl pêşiya wan dernexistine. İlk başta bu çekilmiş bir çünkü az Çin'e jinnem cimri gala düre. Ama hakikat vejin dili me ilk debi ben de dayı bir var şey anlayışla başladı. Xizmên zava ku ji bo dîlana her du ciwanan bi erf û edet dîlan danîn, her çi qas ji zimanê bûka Çînî fêm nekin jî dibêjin ku em ji vê zewacê kêfxweşin. Dayika şanşana ku bû bûka Kurdan jî hem dîtibariya cil û bergên Kurd de war, hem jî kevneşopiyên Geverê ecibandiye. Şanşan jî dibêje ku wê herî zêde ji mêvanperweriya xelkê Geverê û çanda wan a dîlanan hez kiriye û ji bo ku malbata Kurtuluş destûra zewacê daye, wê ev helwest wekî xweşbîniya Kurdan nirxandiye. Dem ez hatim Türkiye'ye û derbasî Geverê bû min gelek ji van deran hez kir. Ez ji malbata Kurtuluşê gelek memnûnim. Dîlanên Kurdan û çand û kevneşopiyên wan gelek xweşin. Bi taybetî cil û bergên rengîn bala min kişandin. Ez bi wê zewacê û bi naskirina wê çandê gelek kêfxweşim. Dîlanên Geverê ku di nav dîlanên Bakur de wekî dîlanên herî rengîn tên zanîn, vê carê ji bo bûka Çînî hat danîn û di gel stranên Kurdî govenda ku hat gerandin bû sedema balkêşiyê. Ji bo Şanşan û Kurtuluş ji Colemêrg û gelek navçeyên wê û ji Îranê jî gelek mêvan tevlî dîlanê bûn û malbatan jî da zanîn ku wan rêz li biryara zarokên xwe girtiye û dibêjin ku divê tu ol û mezheb tu car li pêşiya zewacê astengiyan dernexe.